Di çirkeyekê de ku êş û azarên ji destdanê û kêfxweşiya hevdîtinê piştî birîna hêviyê, bavêgirtiyekî berê yê zindana Sêdnaya ya rejîma Sûriyê ya ku bi qesabxaneyeke mirovan tê binavkirin, karî bû kurê xwe bibîne. Ku çirkeyeke tijî hestên bi bandor bû, ku wî girtiye reviyayê ji wê dûjeha nemirovane, xwe avêt himbêza bavê xwe û nema dixwest xweşsînga wî berde û xwe dada dest û lingên wî biramûsanan. Ahmed Hemada girtiye berê yê zindana Sêdnaya ku yek ji xerabtirîn zindanên cîhanê ye û têde girtiyên ku bêhtiriya wan girtiyên siyasî ne, an ew azadîxwazên ku xewnek wan hebû ku Sûriyak azad bibînin, bê sitemkariya ku bi dehê salan rejîma Esed li milletê wî welatê dike. Ahmed Hemada dikarîbû di sala 2013 de tevî îşkenceya ku raserî wî hatibû ew û hevalên xwe û tevî pasewaniya tund ji wê zindanê bireve. û tenê çavê nîşanbazên belavkirî li dor zindanê jî ew nedîtin û şansê wî hebû ku derfeta azadiyê bi dest bixe. Hemada di dêdevaniya xwe de ya ku pêşkêşî navenda belgekirina binpêkirinan li Sûriyê kiribû ku ew bû ew navenda ku çalakvana mafnas û dejbira Sûriyê Rezan Zeytûne damezrandibû ku ew jî revandî û binçavkiriye ji 2013 ve weta niha çarenivîsa wê nediyar e. Hemada ji wê navendê re gotibû ku ew li şaxê istixbaratên asmanî li devera Heresta girtîbû ku yek ji destgehên rejîma Esed e û zindana wê hişk û hovane ye ku bi hezaran dejbirên rejîmê tê de ji ber îşkenceyê jiyana xwe ji dest dane yan jî hatine sêdaredan û bi awayekî rasterast hatine tunekirin. Navenda belgekirina binpêkirinan di raporteke fermî de sala 2013 de gotibû ku çîroka reva Hemada û hevalên wî ji zindana rejîma Esed nêzîkî xeyalê bû. Hemada li gel 4 hevalên xwe karî bûn birevin ku ew jî Muwefeq el-Cendelî, Fewaz İbrahîm Bedran û Hesan Nasrallah û Luey Kemal Bellor û vegeriyan devera xwe ya Seqba li gundewarê Şamê. Lê piştî wê yekê raserî koçberkirina neçarî hat û yek ji hezaran kesan bû yên ku ji gundewarê Şamê hatin derxistin. Hemada behsî awayên îşkencedanê li girtîgeha istixbaratên asmanî ya rejîmê dike ku hevalê wî yê bi navê Abdulmuîn Şarit li pêş çavê wî ji ber îşkencedanê jiyana xwe ji dest da. Piştî bihujandina plastîkê û havêtina wî li ser laşê wî ku ew êşan ji hilgirtina wî zortir bû. Hemada got ku çekdarên Esed bi baruda taybet bi topan navê Beşar Esed li ser sînga wî nîvisandibûn û piştre bi xwîneksar agir berdan wê barûdê û navê Beşar li ser laşê wî bi tîpên agirîn vêket. Di wê vîdyoya ya ku çalakvanên ku amadekarî ji hevdîtina bavê Ahmed Hemadayê ku bi salan li kurê xwe geriya û nedikarî cihê wî nas bike, her wiha kurê wî newêrî bû vegere mala xwe ji tirsa dûbare girtinê ku ew vîdyo hatibû belavkirin li ser torên mîdya civakî. Ahmed xwedavêje bersînga bavê xwe û dixwaze xwedgoştê laşê wî de veşêre. Daeş û azarên girtin û îşkencedanê û tirsê ji hişê xwe bavêje û hewarên wî wergêraneke ji êşa milletekî bi temamî re. Şêrîn Kîlo.